Bilindbûna nirxê dolarê Emerîkî beramberî leyreya Sûrî berdewam e û îro jî geheşt asta herî bilind. Li gorî agahiyan îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê buhayê yek dolarê Emerîkî bi 525 lêreyên Sûrî bû. Her wiha 530 lîre ji bo kirîna dolar bû. Malperên bi ser rejîm û opozisyona Sûrî jî belav kirine ku îro li Şama paytexta Sûriyê yek dolarê Emerîkî bi 505 lêreyên Sûrî dihate kirîn û bi 507 lêreyên Sûrî dihat firotin. û li navçeyên dibin kontrola opozisyonê de kirîn û firotina dolar di navbera 525 û 530 lêreyî bû. Di destpêka krîza Sûrî de di sala 2011 de buhayê yek dolarê Emerîkî kêmtirî 5 lîreyê Sûrî bû û niha bêhtir 10 caran li nirxê sala 2011 bilindtir bûye. Li Sûriye bi tevahî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî bilindbûna nirxê dolar berûva jî mûçeyên karmendan ku mûçeyên kojaliyê rejîmê ve her wiha ji aliyê Partiya PYD ve ji bo karmendên xwe derdora 5 ta 75 dolarî ji bo her mehekê têdayîn. Hevrûkirina dolar li ger mûçe û nirxê pêtiviyên rojane gelekî dûrî heve. Ji ber wê yekê jî jiyana xelkê ya rojane beriv xerabiyê û astangiyê ve diçe û rêjeya koçberiyê jî bêhtir bûye. Di Rojavayê Kurdistanê jî tevî ku Partiya PYD iddia dike ku ew Rojavayê Kurdistanê bi rê ve dibe û niha jî federalî ragihandiye. Buhayê yek dolarê Emerîkî li Qamişlo û navçeyên Rojavayê Kurdistanê ji Şama paytexta Sûriyê buhatir tê kirîn û firotin. Li gorî çavdêran ku lêreya Sûrî wê berev dabezînê ve berdewam bike û tenê welatiyên Sûrî û yên Rojavayê Kurdistanê ziyandarin ji wê buhabûnê ku gelek caran jî tê istiqlalkirin ji aliyê bazirganên bi ser PYD ve. Mîna krîza şekkir ya koberiya demekê ji aliyê PYD ve hatibû peydakirin û ragihandibû got tenê şekkir biriya komînên wê tê peydakirin ta ku hemû horgiliyên jiyana xelkê Rojavayê Kurdistanê kontrol bike û mijûlî peydakirina pêtiviyên jiyanê bike.